Dem baş guhdarên hêja. Ez Hindirîn Ibrahîm bi we re me di programa Etîket de. Mijara me ya îro li ser serdana nûjdar e û pirsên mijara me ev in. Divê mirov kengî biçê serdana nûjdar bikê? Divê mirov çawa behsa nexweşiya xwe ji nûjdar re bikê? Dema mirov biçê cem nûjdar, baş e ku zaroka xwe re bibê yan na? Em ê biaxivin li ser mijara xwe lê niha em ê li nêrînên hin kesan guhdar bikin. Lê gorî nêrîna min berî ku mirov biçe cem nûjdar divê dema serdanê jê bistîne da ku dora wî hebe û dema çû jî divê di dora xwe de bisekine heya ku dora wî were û dema bi nûjdar re peyvî jî divê bi dengekî niviz bipeyve û da ku nojdar nexweşiya wî nas bike û divê zarokan jî nebe ji ber ku zarok dengê wan gelekî bilind e. Dema serim cem diktor dema serdanê ji diktor bistînim telîfonê berî sê roja ji ber dewra min hebe diktor bêje çi bi te re ez ê nexweşiyê xwe hemiya jê re bêjim dengekî nivis. Ne baş e ku dengê min bilind bê bikeve seriyê nojdar. Ne baş bi nêrîna min ne baş e ku mirov gelekî qerebalix bike divê ez heş dewra xwe hebim ku dewra min here divê ez rojeka dî werim. Dema yek herê cem doktor vê mew'id bistên ji berê herê cem doktor û vê wextê giha cem doktor bi îhtîram biştexilê. Û mînê ser dora xwe û dengî seriyê diktor nekevê û îhtîrama diktor bêjê û nexweşiya xwe jê re bêjê û qerebalixê nekê. Guhdarên Hêvî FM ev bîn nerînên xelkê. Lê niha em ê biaxivin li ser mijara xwe. Mirov nikarê dema ku ew dixwazê biçê cem nûjdar. Lê belê divê bi telîfonê mew'id ji nûjdar bistînê berî sê yan çar rojan ji ber dora xwe bisecilînê. Dema mirov bigihê eyadê, divê bimînê hêviya dora xwe û ne berî tu kesî herê oda nûjdar de, divê haj dora xwe hebê. Û dema ku çû derekî û hat û dora wî çû, divê careka dî werê dora xwe bisecilînê telîfonê. Ne baş e ku mirov bi dengekî bilind biaxivê û qerebaliqê bikê û gelekî bikenê, lê divê bi dengekî niviz biaxivê ji ber kesê li dora xwe adiz nekê û divê telîfona xwe bêdeng bikê. Dema kesê nexweş bikevê di odeya nojdar de, Divê behsa êşa xwe hemiyê bike ji nojdar re û tiştekî kêm nebêjê ji ber nojdar bizanê çi êş bi wî kesê nexweş re ye û dermana li gorî nexweşiya wî bidiyê de. Ne baş e mirov zaroka bi xwe re bibe cem nûjdar ji ber ku zarok zû adiz dibin û bêhna wa teng dibe û dema ku bêhna wa teng bibe wê qerebaliqê bikin, wê bi dengekî bilind biaxivin, wê hitrakiya bikin û wê kesê li dora xwe adiz bikin. Ji ber vê yekê ne baş e ku mirov zaroka jî bi xwe re bibe li cem nûjdar. Guhdarên Hêvî FM, em gihan dawiya mijara xeleka xwe ya îro, heta xelekeka din bimînin di xêr û xweşiyê de.